Li Bakurê Kurdistanê bi genelperî em nikarin bêjin tam hatiye bişaftin. Hêrîşî ser zimanê Kurdî pêk hatî û qetlîama spî pêk hatî ketiye astekî ku dewlet bixwaze ketiye wî astê de. Bes niha li bin qedexê de ye sazî û dibistanê Kurdî û her tiştê Kurdî qedexe ye. Belam dema ne qedexe bû di navbera 2016 heya 2018 4 sal, 5 sal, 6 sal di astekî herî baş de pêş diket. Ji ber ku wî çaxê serdema aştî hebû di navbera hikûmet û Partiyê Kurda de wek demekin agirbestek hebû saziyê Kurdî êrîş li ser nebû. Wî çaxê xwendekar û civaka Bakur li ser ziman eleqeyek û pîteyekî zêde hebû. Êsta niha dibêjin xelkê Amedê û taybet xelkê Bakur hûn azad in bi zimanê xwe hûn dikarin xeber bidin. Bes zimanê Kurdî ji ber ku ne zimanê fermî ye ji ber ku li ser perwerdeyê dema ku perwerde tê dayîn zimanê Kurdî nav perwerdê de nîne ev jî pêşiya asîmîlasyonê pêşiya bişaftinê û hêrîşa nikare bigire. Ji xwe niha zimanê Kurdî li Bakur lewaz bûye ji ber ku zimanê Tirkî zimanekî hêsan e. Ji zimanê Kurdî ji qirikê tê tîpê hişk zimanê Tirkî ji nav tîpê xwe derxist. Wekî qe wekî xejê nav derket ji bo zarok zû bê bişaftin. û taybet li rewşa Bakur bişaftina zarokan ji layê diya wan bavê wan ve hatiye destpêkirin ji ber ku hişmendiya we bûye Tirkî. Ev jî ji layê dewletê ve pir em bêjin wek qetlîama spî pir pêk hatiye û nûke zimanzan û sazî û dezgehên xebatê Kurdî û mamoste û rewşenbîrê Kurdî dixwazin mesela ser ziman bi Bakur û bi Başûr û Rojava re rûnin û alîkarî pişta xwe alîkarî ji wan bigirin ji ber ku li Başûr ziman azad e. Li Rojava jî azad e. Belam li Rojhilat û Bakur qedexe ye. Lê Rojhilat nehatiye bişaftin. Hîn zimanê Kurdî nehatiye jibîrkirin. Bes zimanê Kurdî li Bakur rewşeke xirabte ye. Eger zimanzan û sazî û dezgehên xebatê Kurdî yê çar layê yanî Bakur, Başûr, Rojava, Rojhilat nebin yek ji bo piskirêka ziman ji Bakur re jî çareserî neyê dîtin ziman bi vî hawî li ber bi qetlîama spî dikevit û diqede yanî tam tê bişaftin ji ber ku nifşê nû niza Kurdî xeber bidin.